Dem baş, xwendekarên hêja û delal min çawa ne? Ez bi hêvîm tev di baş bin. Navê mamosteya Nazdar e. Em ê îro dest bi waneke nû bikin. Navê waneya me jiyana malbata me. Ji xwe zarokên hêja û delal wek ku em hemû dizanîn malbat koma herî biçûk e di jiyanê de, di civakê de malbat koma herî biçûk e. Ev malbat bi riya çi hevdû girêdayî ne? Malbat bi riya xwînê bi hev re girêdayî ne. Ne? Çawa ez malbata xwe nas kîm, çawa ez birayê xwe, xwişka xwe zê nas kîm bi riya xwînê. Li vê dê xwîn malbatê bi hevdû ve girê didê. Ji xwe zarokên hêja û delal malbata ku dayik, bav, xwişk û bira tê de hebe, em çi dibêjinê de? Em dibêjine malbata biçûk. Du malbat li cem me hene, malbata biçûk a bi navê Tovik û malbata mezin. Ka werin zarokên hêja û delal em hevdû re nas bikin, malbata biçûk ya Tovik ji çi, ji kî pêk tê? Ji bav pêk tê ne? Bav, dê, dayik, çîdî, xwişk û bira. Li vê dê em bêjin ev malbata biçûk ya tovik ji bav, dayik û xwişk û bira pêk tê. Em ê niha bi hevdû re nas bikin malbata mezin ji kî pêk tê. Destpêkê em bêjin ji bapîr û dapîrê me pêk tê. Dapîr û bapîr. Dapîr û bapîrê me pêk tê. Ji kî dî? Bav û dayik. Em bêjin xal û metik. Ne? Xal û metik. Ap, xaltîk. Ev malbata mezin e. Li vê dê me nas kir zarokên hêja û delal ku du malbat cem me hene. Em bêjin malbata biçûk ya bi navê Tovik û malbata mezin. Malbata biçûk a Tovik ji kî pêk tê? Ji bav, dayik, xwişk û bira pêk tê. Ji ber malbateke biçûk e. Malbata mezin ji kî pêk tê? Dapîr û bapîr, bav û dayik, xal û metik, ap û xaltîk. Ji ber vê yekê me navê kirî malbata mezin. Li vê de ji xwe ku em dizanin di malbatê de ne, dema xizmên me jî tevlî me dibin, dibin malbata mezin. Malbata baş çilo ye? Kî zanê malbata baş çawa ye? Ew e ya ku li ser hevjiyana azad hatiye avakirin. Ku her mirovek di malbatê de azad be, xwedî maf be. Divê bav tu carî serdestiyê li ser dayikê pêk neynê. Na, dayika me ku em dizanin ne tenê ji nav malê ye. Dayik tenê ji nav malê ye. Goçeka bişo, xwarinê çêkê, derdorê paqij bikê. Tenê dayik ji ber wilo ye? Na, dayik jî xwediyê mafê jiyanê ye. Ji mafê wê jiyan bikê, derkevê ji dervayî malbatê kar bikê. Ji ber vê yekê me çi got? Divê bav tu carî serdestiyê li ser dayika me pêk neynê. Xwe zarokên hêja delal li vê dê malbat li ser çi pêk tê, li ser çi ava bûye, malbat li ser hezkirinê û kedidayînê ji mezin bûyî ava bûyî. Wek ku em dizanin ne? Ino çawa malbat xwe bi rê ve dibe, çawa karê xwe diqedînê, biriya me got biriya hezkirinê û kedidayînê. Dibe bav û day xwe kedê bidin ji bo ku van zarokê xwe mezin bikin. Malbata mezin jî kê dibe bav û dayik, xal û metik, ap û xaltik jî kê kedê bidin. Kedê bidin malbata xwe ji bo malbata xwe bi rê ve bibin. Bi awayekî rast û baş. Ji xwe li vê dê em dibêjin di nava malbatê de, di nava malbatan biçûk de an di nava malbata mezin de her mirovek, her kesek, her endamek. Ji vê malbatiyê xwediyê mafê hezkirinê ye, xwediyê mafê rêzgirtinê ye, alîkariyê ye, axaftinê ye, xwendin û xebatkirinê ye. Ne, xwediyê mafê jiyanê ye. Ji mafê wî ye her tiştî bike. Ji mafê wî na bixwînê, binivîsê. Ji mafê endamê di malbatê de, ew kesê di malbatê de ku hezkirinê pêk bînê, alîkariyê pêk bînê, derkeve jiyana xwe bibînê. Ne tenê di malbatê de bimînê, dernekeve tu karî neke yan tevlî perwerdeyê nebe, çênabe. Me nas kir ku her endamekî di malbatê de xwediyê mafekê ye. Na, maf jî me daye xuyakirin ew maf çi ne. Jixwe zarokên hêja û delal malbat divê li ser bingehê bi hev re jiyaneke azad bê. Dibe malbat ser bingehekê bijî. Li ser bingeheke rast û baş jiyana xwe berdewam bike. Malbata xwe rêveber bê. Ne wilo ye. Ev li ser kî disekinê? Ser bav û dayik. Ku bav û dayik wek hev bin wê ew malbat giştî wek hev bê wê malbateke baş û rast bê. Jixwe em di malbatê de fêrî gelek tiştan dibin. Kê dizanî di malbatê de em fêrî çi dibin? Em fêrî rêzdariyê dibin, fêrî hezkirinê dibin, fêrî fêrî dilşadiyê, xweşbûnê, wekheviyê dibin. Di ku dê de? Di malbatê de ne. Li vê de ji bo vê yekê tê gotin ku malbat dibistana yekem e. Na, destpêkê dema em fêrî van tişta dibin rêzgirtinê û hezkirinê û guhdarkirinê û alîkariyê dibin, em ji mala xwe van tiştan digirin, em fêr dibin û li vê dê dayik û bav jî mamoste ne. Na, mamosteyê yekem in, ê ewel in. Mamosteyê cîhanê ne, mamosteyê malbatê ne. Mamoste û dibistan ji ku dê dest pê kir? Ji malbatê. Nava malbatê dibistan e. Ew dibistana yekem cîhanê de ne. Bav û dayik jî mamoste ne. Ji xwe pêwist e em her tim alîkariya xizmên xwe bikin. Dema xizmên me wek li vê dê me got dapîr û bapîr, xal, metik, ap, xaltîk em bi warî alîkar bin. Ne. Ev xizmetê me nêzîk ne, di roja xweş û nexweş de em bi ware bin. Em bi ware bisekinin. Li gel wan bin, dema nexweş ketibin biçin serdana wa. Dema endamek ji malbata me ji xizmetê me nêzîk nexweş bikeve, pêwist e em herin serdana wa. Em alîkariyê jî bidin wana ji bo kêfxweş bibin. Ji xwe me biçin gel we û tu carî jî ji hevdu nexeydin. Ez û metika xwe, ez û xaltîka xwe yan jî ez û xalê xwe dibe em ji hevdu nexeydin ne ber em xizmetên hev in, em malbatek in, em bi hevdu re dijîn. Hin caran xizmên me jî tên mala me, em çi dikin? Em bi rêzdarî diçin pêşiya we. Ne, li vê dê em çi dikin? Em xwarinê bi hevdû re dixwin, em û zarokên xizmên xwe bi hevdû re dilîzin, em jiyaneke xweş bi hevdû re derbas dikin. Ne. Li vê dê zarokên hêja û delal, me bi hevdû re kir, me nas kir ku jiyana malbata me çi ye, çawa ye, li ser çi disekinê, me nas kir ino malbat herî biçûk e. Çi malbat tê girêdan? Biriya xwînê ev malbat tên girêdan. Du cudahî li cem me hene, em dibêjin du taybetmendî li cem me hene. Malbata biçûk ya tovik û malbata mezin. Me nas kir ji malbata biçûk ji kî pêk tê, malbata mezin ji çi pêk tê. Me bi hevdûr nas kir malbata baş çawa ye ne? Malbat me fêrî çi dike? Me fêrî xwendinê, nivîsandinê, hezkirinê, alîkariyê, rêzdariyê dike. Xizmên me dema werin serdana me, em herin pêşiya we bi kêfxweşî, em zarokên xizmên xwe re bilîzin, em tu carî wa bêzar nekin. Ne zarokên hêja û delal. Ez bi hêvî me û ev sûc vê wanê girtibê ne. Em ê niha bi hevdû re çi bikin kî dizanê? Em ê pirsên nirxandinê çareser bikin. Destpêkê Ez ê dep jê bir bikim bo em pirsê xwe deynin em bersivê jî binivîsin. Wana me gelekî hêsan bû. Ez hêvîm we sûd jê girtibê û tu zehmetî li cem we jî tune bin. Ka werin em hevdû re pirs û bersivê xwe çareser bikin. Pirsa me yekem çi dibêjê? Malbat çi ye û ji kê pêk tê? Destpêkê em ê pirsa xwe binivîsin. Pirsa me yekem e. Me got çi? Malbat çi ye? Çi ye û ji kê pêk tê? Me bi hevdûrê nas kir û me şîrove kir. Me nas kir bi ku malbat çi ye û ji kê pêk tê. Kî dizanê? Wê kî bersivê bidê min? De bila zarokên hêja delal ez ê bersivê bidim wan. Me got malbat koma herî biçûk e. Ne? Koma herî biçûk e. Û biriya xwînê biriya biriya xwînê bi hev ve girêdayî ne. Vidê me nas kir got malbat çi ye? Çi tê çi pêk tê malbat? Dayik Dayik Bav Xwişk Bira. Ev malbata biçûk in e. Ji xwe malbata mezin jî me nas kir goşkî pêk tê. Em werin pirsa xwe duyem çi dibêje? Di malbata we çend kes in? Malbata we çend kes in? Wê her yek ji we endamê malbata xwe wê bihejmêrê ka çend kes in û bersivê bidê. Ê min bav, dayik, çar xwişk li cem min hene. Bav, dayik, sê xwişk in û ez û sê birayê min em bûn çend? Em bûn neh. Ez ê bersivê deynim neh kes. Hûn jî kê li malê teliyê xwe, endamê xwe yê malbatê bihejmêrin û bersivê binivîsin. Pirsa me sêyem çi dibêje? Dema xizmên we tên mala we tu çi dikî? Dema Xizmên we tên mala we. Hûn çi dikin? Hûn çi dikin zarokên hêja û delal? Kî dizanê? Em zarokên wan re dilîzin. Em çi dikin? Em bi zarokên xizmên xwe re dilîzin. Bi zarokên wan re dilîzin. Li vê dê jî pirs û bersivê me jî bi dawî bûn, pirsê me nirxandinê wana me û pirsê me bi dawî bûn. Ez bi hêvî me hûn bimînin kêf û xweşiyê de heta waneke din.